Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema studiyên Rûdawê li Hewlêrê îro 16 meha nehan e. Destpêka heftê şemî ye. Dilbixwîn dara me bulteneke nûçe ji we re pêşkêş dikim. Destpêkê ser nûçe. أكبر انفجار أدوار معركة الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Li nava bajarê Efrînê teqîneke mezin çêbû. Du kes hatine kuştin, bi kêmanî çar kes jî birîndar bûn. Nûciwanekî Kurd ji Şehba ku wehîdê diya xwe ye. Ev 20 roj in wenda bûye. Malbata wî dibêje ew çûye Til Rifetê û venegeriyaye. Li Rojavayê Kurdistanê derman gelekî biha bûye û hinek kes hene derman vedişêrin ji bo ku piştre biha bifiroşin. Em nikarin tiştekî bikin bi îtîbar tehniya dermên ne ji cem wa ye. Kargeh ne ji cem wan e. Çêkirina wê ne ji cem Îro nîzama Sûrî derman qut bike ji Rojava problemek gelkî mezin e. Gelkî mezin e me ji ku êne. Ajansa Ewropî ya Çavdêriya Sînor Frontex ragihand ku îsal zêdetirî 232,000 koçber gihîştine Ewropa û 2325 kes jî di deryayê de xeniqîne. Ji teqîna Efrînê dest bi bultenê dikim. Di teqînê de ku berî werim stûdyo çêbû yanî nû ye. Du kes hatine kuştin, bi kêmanî çar kes jî birîndar bûne, birînên hinekan giran in. Çavkaniyên xwecihî ji Efrînê ji Rûdawê re dibêjin ku di malekê de nêzikî dewara Maratê, dewara Maratê jî li nava bajarê Efrînê ye, çekdarên grûpa Ehrar û Şam ku grûpeke ser bi opozisyona Sûriyê ve ye, di mala wan çekdaran de teqîn çêbûye. Li gorî heman çavkaniyan, çekdaran di wê malê de teqemenî amade dikirin, bi wan de teqiyaye û di encama teqînê de jî du kes hatine kuştin, çar kes jî bi kêmanî birîndar bûne. Navê yek ji kuştiyan hatiye naskirin ku di wê malê de bûye, navê wî jî Es'ed Barûdî ye û fermandarekî grûpa grûpa wê grûpê Mihemed El Fatih jî di nava wan de ye. Li gorî zanyariyan di nava birîndaran de jin û zarok jî hene, ev jî dîmenên teqîna Efrînê ya berî niha ku çêbûye.